Dilşêr Bêwar nivîsî. Reco û Eco Ji bin siya simbêlbadanê firidîme, li vê beyebana ronediyî de bi ba û bahozên di hundirê min de gewimîne digewixim. Çerxa heyatê, heyata ez jî perçeyek wê me, kê bada û çima diçerixe nizanim. Zanîna dizanim, hesta hest dikim, di tepelîka serê min de teltek ceme didinive. Tim û tim mît û matim. Kerkîteke bênavber, xalîçeya di hundirê min de dikute. Destê kê ne, çima ewqa bêrehm nav û dilê min digivêşin nizanim. Hesta tim di hiş û laşê min de serdest e, qilqilîna xwe ya di nav agir de ye. Ecokê ka tu çayek nadî me, belkî bask bi ruhê me bikeve. Bê ku peyvek xwe ji nav lêvên min darijîne ji cihê xwe radibim. Ji ketla metbaxê ava keliyayê berdim demligê. Çaviya binê demlikê pê dixim. Wexta çeng kel di ser ava demlikê de diçe, çayê dem dikim. Çaviya ocaxê a binê çayê dikim xiznê. Derbasî odeya xewê dibim. Li ser aliyê lê razim rûdinim. Hebê li ser komodînê jî qutiya wê dertînim. Bi piyaleke avê re dadiqurtînim. Piyaleyê datînim ser komodînê. Li ser doşeka xwe ya rûyê wê bi baxê gulan xemilî xwe dirêj dikim. Bi demligên çayê du şûşe û hîn pê xwarinan re ji mitbaxê derdikevim. Reco li bin dara nav baxçeya ku di wextên nav royê de birreke pez dikare lê mexel be, li ser mîndera mor a li ser carcîma naylonî rûniştiye. Demlig û pêxwarinan li ber çoka wî datînim. Şûşeyên me tije dikim. Bi çepilê piyala xwe digirim, bi bişirîn berê xwe didim sewkiya li ber dîwarê siya darê xwe li ser de tewandiye. Xwe şîn bi pelên darê dikeve, pelên diweşin û hilma ji piyalê hil dibe di bin perde, ji perdeya di navbera me de hevok diherikin. Di vê esra kesirî de kesirî me, hilçinîna hiş li bêhişî wer bû. Tewş li tîş, tîş li tewşê qelibî. Toza hilbûyî bi gewriyê veda. Bas bi pirtî ket pişik pişkiya. Pisîka melisî ji nêçîrê ma. Çûka çolê bi perikên xwe ve keniya. Xwe şîn bi darê vîçe vîç bi hilnê ket. Sewt kelimî, kelam veceniqî. Axîn bi peyvê agir bi qirekê ket. Bi jana tiliya min ketî re ji cihê xwe hiltipekiyam. Êşa ji agirê cixarê û rijiyana piyala çayê a di ser deftera ku min ji çavê xwe himêl dikir ne bes bû. Qajîna qijikan jî xwe da ser. Qederek di nav girî û kenê de asê mam. Bi bayê hênik re çiqil û pêlên daran bi ser min de dimilmilîn. Dîsa bi tenêbûna xwe ya spî sar re rû bi rû mam. Hiqîn bi min ket. Dîna tirek bi aqil be. Ser û bin deftereke. Çemê heyatê hê diherike, tu yê hê rûyê gelek defteran bixemilînî. Min îskan lênîsk û pêxwarin dan hev. Piheynek bi tîn avêt bin guhê sepaya plastîk. Di nav daran de hinek li ser xwe geriyam. Hêdî hêdî êşa tiliyê sekinî. Li vegerê min bi çepilê sêpêyê girt danî ber kursiyê li rex sewkiyê. Pîncika di nava min de dinive bi ken dibê. Ji sêpa ku kursî hew kindir kêm e. Pincik ca huş be huş, wele tu gever bî ez dest nadim canê xwe. Bi rêya kamereya telefonê li bejn û bala xwe mêze dikim. Ji xem û tirşokiya ji rûyê min dikişe adiz dibim. Hê telefon di dest min de ye dibê. Kêjan can, canê kizirî? Ne min got huş be dêlê, ma tu nabînî te û xeyaleta Recoyê te ez kirime çi halî? Te û xanimê tirra xwe jî dike stûyê min. Hela tu bi xwe re li hev bê dixwazî em ê du kapan ji hev re biavêjin. Temam teslîm dibim, bes ji destê te bes. Qurbana delala xwe yan mezin bibe an jî dev ji pêsîra min berde. Ma qey perîzadeyî li vê dinê hew li ser te maye. Temam min carek gûyek xwar. Bes wî ma kê ji soza xwe venegeriyaye. Em însan dişibin ava pingirî, di nav xwe de her cure xweşî û pîsiyê dihebînin. Kes bi rastî nikare kesî binase, naxwase binase jî. Şelafî û derew li qirikê ne. Hela mêr rebî tu koka wan biqelînî. Tim û daîm dixwazin li wê tariya şilek ya jê derketine vegerin. Mêr ne yek in hezaran hezar. Bav in, bira ne, dê ne, xwîşk in, ap û amoj in, xal û xarzî ne, pis û pismam in, cîran in, tax in, gund in, bajarok û bajar in, leşker û polês in, dewlet in dewlet, a xwezî wan ehmeqan bizanibiyan çi anîne serê xwe û me.